Kak Milazim cemata me gelek kitêba pîroz dixwîne û pirsê wan hene. Pirsê ji kitêba pîroz bersivê her pirsa heye gelo? Kitêba pîroz ji Xwedê ye, bona wê yekê ji Xwedê de bersiva hemû pirsan heye. Roj baş, temaşevanê me delal, gudarên ezîz, gelek bi xêr hatine programa me. Karê programa me evro pirsê cimat ne ji kitêba pîroz. Pirsa evro ji cimatê hatiye dayînê, gelo merî bo qenciyê, bo başiyê dikare derewa bike? Bo wî pirsyarî jî îro mêvanê me dîsa stûdya me Kek Mîlazim e, îmandar Kek Mîlazim mamoste gelek bi xêr hatî, roj baş. Roja ji baş bira xêr xezna Xwedê tevî te be kek Lêvan û tevî cimata me yî nê pirsyar. Spas bo hatina te, pirsa evro dîsa gelo bona qenciyê merî dikare derewa bike bo başiyê? Eva pirsa cem e de. Kerem ke kek Mîlazim angorî kitêba pîroz ji bo me zelal ke. Ev axiftin ev gilî. Belê. Eva pirsa dinyayê de heye. Rast e gelek dipirsin, gelek heta min dîtiye û bihîstiye jî ku ew wan ciyan ev pirs tê pêkanînê li ku yan çi navê Xwedê didin yan çi Xwedê dihebînin. Ez ê va bixwînim Belê. ku Xwedê çi dibêje, lê bi rastî em ku serhatiya merivan pê bîr bînin, derewa bike, miletê me de hatiye gotinê, cimata me de bi kurmancî, bi kurdî dibêje derew dijminê Xwedê ye. Heger derew dijminê Xwedê ye lê carna meriv ji derewa dikin tînin Xwedê ve girê didin. Belê. Eva gunekî hê giran e. Ne ku îdî tenê derewa dikin hinda nava meriva de lê hindava Xwedê de ji Bixdana dibêjin. Yan çi Xwedê destûr dide îzin heye çend meselan jî tînin Ji wan nivîsaran ku nivîsare mesele filan kesê xapand bê wan kesê xapand lê kirê filan kes bê wan kesê Xwedê xaş nehatiye. Rast e Xwedê ram kiriye bi gişka ram kiriye hemûyan ram kiriye lê kirê xirabî Xwedê xaş nehatiye. Em li ser wan yeka bisekinin. Ku meriv dibêjin îzin heye yan çe derew bikin, belkî ji wan dera dibêjin û gelek xwedênas yan çe xwedênas hesab nakim. Çimkî ew merivê ku yan çe bawer dike ku ber Xwedê ev tişt ne gune ye, ew Xwedê nas nake. Belê. Lê Xwedê rastî ye, nava wî de tu derew tune. Na ez bixwînim Ji Mizgîniya Marqos deh rêza 19 yek hat ji Îsa pirs kir. Bona temîn Xwedê, bona rêya Xwedê Îsa jê pirsî, Îsa jî ji wî pirsî got tu temîyan dizanî? Nekuje, zinekariyê neke, nedize, şehadetiya derew neke, tu kesî belengaz neke, dê û bavê xwe re hurmetê bike. Demek divê şehadetiya derew nede. Derewa neke, Qanûna Mûsa de jî hatibû gotinê yanî Qanûna Mûsa yanî Xwedê gotibû ewî nivîsîbû. Li cihê Xwedê bi destê xwe ser selikan nivîsî. Xwedê berê berê de gotiye derewa neke. Derew dijminê Xwedê ye. Ev dinya bi derewa wêran bû. Şeytan bi ça divê şikilê me'er, bi nîgara me'er de hat hêwa xapand, derew kir. Ew dara ku Xwedê gotibû jê nexwe, ewî çaxê hûn bixwin hûn ê bi mirinê bimirin. Lê şeytan yanî mar çi got? Na, hûn namirin. Xwedê zane hûn namirin. Derew kir ser navê Xwedê heta. Lê çaxê hûn bixwin, hûn ê bibine mîna Xwedê, çavê we yê vebe, qencî xirabî hûn ê bizanbin, tevî hevkirî, temiya Xwedê derew gote Hêwayê. Û bi wî derewî heta hingê guneh hebû nava şeytan de ku ew qure babax bibû. Erê. Lê nava dinyayê de hela hê guneh tune bû. Xapand hêwayê bawer kir Gudariya wî kire fêkî yanî res çinî xar da Adem, Adem jî xar. Rex wê bû. Çaxê xar wisa ça dibê wan negudarî kir. Ji bin hukmê Xwedê derketin gudariya yekî derewîn kirin. Erê. Û Xwedê ceza Adem kir. Ceza da Adem ji baxçê Adamê derxist, xwest baxê Adamê derxist. Niha heger Xwedê serê serî de daye kifşê ku derew ber Xwedê ne qebûl e, nayê hildanê. Êdî ça niha dikarin hinek bêjin carna îzne bona qenciyê yan çi ye. Mesele pirs didin hinek dibêjin em bêjin ketine pey yekî dixwazin bikujin ew jî hatiye xacikî veşartiye te re dibin te nedît çû ku tu jî bêjî vire wire wê bikujin dihar ne ne baş e bêjî cî nizanim derewekî bikî wî merivî nekujin. Ev ew bi fikrê merivayê ku difikirin. Baweriya wan hindava Xwedê de tune. Îsa got gav ew dikevin nava oxirmê giran heger pirsa gotinê pêş de hatê got netirsin. Hingê ez yan bav Xwedê yan Ruhê Pîroz yek e. Ez zar ziman bidime we hûn ê bizanbin çi bêjin. Em nizan wê demê Xwedê wê çi bêje me, bide fikra me em ê bêjin bê derewkirin em ê ji oxirmê giran xilas bin. Aza bin. Bona wê yekê ev pirs tê dayînê. Lê vir qanûna Xwedê de, temiyê Xwedê de heye. Derewa neke. Şehadetiya derew neke. Lê cikî jî dixwazim bixwînim aşkeretiyê de serê 21 rêza 50 heta 80. Xwedê dibêje hemî Îsa Mesîh ser textê Xwedê êdî nîşanî Resûlê xwe kiribû. Çi dibê? Hingê yê li ser text padşê rûniştî gote min, Vaye ez her tiştî nû çêdikim. Binivîse, çimkî ev xeber ne amin û rast in. Usa jî gote min, Her tişt hate serî. Ez im Alfa û Omega, destpêbûn û axirî. Ez ê yên tî ji ava kaniya jînê bê maş bidime vexwarinê. Ew ê ku serdest derê wê her tiştî war be. Ez ê bidime ez ê bibime Xwedê wî ew ê bibe lawê min. Lê Para tirsonekan, bêaminan, mirdar heraman, merivkujan, bênamûsan, sêrbazan, pûtparêzan û her derewînan wê bibe gola agirî ya ku bi kirkûtê ve dişewite, ev e mirina dudan. Demek îda ez bona her kesî nabêjim çimkî başqe başqe bona cure cure gunehkaran nivîsar bû lê li vir dibêje para her derewîna wê bibe wê ew gol be ya ku bi agirê kirkûtê dişewite. Belê ev e mirina dudan. Xwedê bi xwe gotiye her cure derewînan her derewîna wê bibe Êdî Xwedê bi xwe derew dernayê, gotiye û nişkiya bêje tişkî nabe te bona qencê derew kir. Ez te navêjime nava gola agir, dîwana te nakim yanî. Cezayê te nakim. Ceza nadim te. Ê eva dimîne îdî ser Xwedê ku Xwedê bi xwe yekî ji şeytan jî bêje ê Xwedê te jî gune dikî te derew kir. Te vir dabû nivîsarê lê te çima ew derewînên ku tobe nekirin te qebûl kir çawa yan çi bona rastiyê bona qenciyê derew kirine. Ev tişt nabe ew meriv berxa derdixin. Dersdarên derew berxa derdixin yan ser navê Xwedê nasê gelek caran jî. Lê tiştek ji ku hê zelal be îzn heye bixwînim ev. Belê, kerem ke. Me ev der xandiye programê kî din da me bi çûrekî din nihêriye. Me mîna ça ça tu bikevî malekê, maleke mezin be û dîna xwe bidî tenê ser dîwaran. Roke ji herî dîna xwe bidî mesele hirmûnê nav da. Roke ji herî Banî. Erê. Bele, banî ez berê xwe bidî banî. Cûre cûre tişt heye. Textê wan, kursiyê wan, Cî nivînê wan bêjî em bêjin qenc e yan xirab e. Lema ji xebera Xwedê de meriv dikare ser alîkî binêre cara din ser aliyê din binêre cara hê kûr. Çimkî nivîsare xebera Xwedê zanebûna gelek per e. Ku her carê dikarî perrekî binêrî. Xwedê we xwe ke niha dixwînim me heta 16 13 heta 20 de aha nivîsare. Îsa çû alî Qeseriya Fîlîpoyê û ji şagirtên xwe pirsî. Bi ya merivan kurê meriv kî ye? Bona xwe dipirse kurê meriv. Wan got, hinek dibêjin Yuhanayê nixamdar e, hineke din dibêjin Êlyas e, lê hineke din jî dibêjin Yêremya ye yan jî ji pêxemberên berê yek e. Ewî pirs da wan, lê hûn çi dibêjin? Bi ya we ez kî me? Şimhûn Petrûs got, Tu Mesîhî, Kurê Xwedêyê zêndî. Îsa got, Xazî li te Şimûnê kurê Yuhanna. Çimkî xûn û goşt ev yek tu pê nehesandin, lê Bavê min î ezmanan. Ez te re rast dibêjim ku tu Petrûs î û ser vî qeyayî ez ê civîna xwe çêkim û dergehên dojê wê pê nikaribin. Û ez ê kilîtên padşatiya ezmanan bidime destê te. Û tu çi li ser erdê girê dî, ezmên de jî wê girêdayî be. Û çi ku li ser erdê vekî, ezmên de jî wê vekirî be. Û Îsa temî da şagirtên xwe ku tu kesî re nebêjin ew Mesîh e. Bi wê yekê re Îsa dest pê kir li ber şagirtên xwe vekir ku gerekê ew here Urşelîmê ji aliyê rûspiyan de, serokên kahînan de û qanûnzanan de gelekî biçeçe û bê kuştinê, lê roja siyan wê ji mirinê zêndî be. Lê Petrûs ew kaşî alîkî kir, lê hilat got, Dûrî te! Xudan, ew tişt nayê serê te. Îsa ser Petrûs de vegeriya got, Dûrê min keve, şeytan, tu li ber min kevirê li kumandinê yî. Çimkî ew nêt fikir ne ji Xwedê de ye, lê ji merivayî ye. Na hela em binêrin. Na ez tiştekî din lê dixwazim binêrim. Hemî em çaxê kitêbê dixwînin em dinêrin nava cimat de gelek aha bona Îsa tê gotinê û gelek cure cure şirovekirina didin. Yek dibêje mesele çawa vir got Yuhanna ye, yek dibê ev e, yê dinê got hê xirab got. Got na eva yekî ku dixalifîne ew e yekî derewîne. Tiştê xirab jî gotin. Li li vir çima ew şagirtên Îsa ew tiştên ku cimatê qenc gotiye wan tiştan dibêjin. Ew ê xirab tiştê xirab em li gotinên xirab nabêjin. Lê hebû li ser Îsa gotinên xirab, gotinên qenc. Ji aliyê merivan de. Lê ji aliyê Xwedê de me programekê de nêrî ku ev e kurê min î delal ez ji wî razî me guhdariya wî bikim. Xwedê tenê qenc xeber daye bona Îsa Mesîh. Tiştê xirab tenê ji aliyê şeytan daye, aliyê cimata şeytan daye. Na binêre. Van meriva heskî yan çe qencî xeber dan. Digotin Yêremya ye, Yohana ye, Êlyas e, yan pêxemberek e. Wan rast digot yan derew digotin. Eger pirs ji min e, ez bêjim rast nedigotin. Rast nedigotin. Lê eger ê derew dimîne derew. Dixwazî qenc bêje, dixwazî xirab bêje. Dixwazî bêje yekî neqence Îsa mesele, dûrî navê Îsa. Dixwazî bêje pêxemberekî berê ye, Yuhanna ye. Ew ne Yuhanna ye. Mesele bav dibêje lawê xwe ez kî me ew divê mesele te cîranê me yî. Rast nabêje. Heskî cîran yekî qenc be. Lema bona vê yekê dibêjim hinek difikirin yan çe qenciyê dibêjin. Lê Îsa cîkî got Jîn heta hatê bi naskirina Xwedê yek bi tene û rast e û Îsa nas bikin çawa law Xwedê yek bi ten û çawa Xwedê rast lawê wî jî. Lê heger meriv Îsa nas nakin ça lawê Xwedê, ça Xwedê yê ji Xwedê lê dibêjin ev kes e filan kes e. Derew e. Lê li wir min xand aşkeretiyê de her cûre derewîn cîwan gola agirî ye. Dixwazî derewê qenc bêje, dixwazî derewê şaş bêje. Ev gune ye. Guneyê qenc tune. Min guneyekî qenc kir, mesele dibêjin. Ça dikare guneyekî qenc bê kirinê? Derewekî baş. Belê, niha hinek çê dikin cîtê divê lê baş min derewekî sivik yan çe kiriye û bona wê yekê aha gotî ji qezê aza bûye ew. Rast e ji qezê aza bû lazim e lê her qeza duda hê xirab e. Darinde meriv heger Xwedê wê îzin bide em yêsa bawer nakin jîna wan destê Xwedê de ye. Divê mûk ji serê we nakeve heger bavê we yê ezmana ça divê nexwaze. Bê xwestina. Belê. Heger yekî bawer kiriye ew tam destê Xwedê de ye. Heta mûk jî xayê wê mûkî serê me xayê wê Xwedê ye. Lê çawa ew dixwaze bi derewan jîna xwe azad ke? Heger Xwedê hişte bersin ez bême kuştinê lê derew nekim ê bira isa be. Daha baş e isa be her jîna heta hatê ne ku ha guna bikin heta rokê jî ji Xwedê de bêne wê de avîtinê. Mîna ça Petrûs re got. Wê dihere. Petrûs rastî got ji ku got? Got, Ev tişt bavê min î ezmana te ve vekir, aşkere kir, ne ku xûn û goşt. Demek çaxê kaniya Petrûs ji Xwedê bû, Xwedê bû. Ew Îsa hilda û begem kir. Lê got ne, lê cara duda çaxê ew dixwest qencî bike, derewekî qenc kir. Petrûs jî derewekî qenc kir yan çi nava kevana de. Got ew tişt li te nabe. Ça bêjî Îsa tu şaş î, rast nabêjî. Lê ew qenca Îsa alîkî de jî bir yan çi şagirt nebîn ew çi dibêje nişka şaşa Îsa nebên. Xêra Îsa dixwast. Lê Îsa got dûrî min here şeytan. Çima şeytan? Paşê got. Got ev fikir ne ji Xwedê de ye lê ji mervaya te ye, mervayê ye. Şeytan li wir hazir e ku karê mervayî tê kirinê. Em bi fikira heş aqilê zanebûna mervayî. Tenê zanebûna Xwedê ye ku dikare ber şeytan bisekine wî hêç ke. Yani şeytan şaye çiqa dixwazî qencî yan çi qencî bikî lê bi serê xwe bike. Ne ku bi Xwedê bike. Hingî ew ê serweriyê bike, şeytan ê serweriyê bike çimkî hêna Adem da girtî ewî meriv hildane bin hukmê xwe. Lê Xwedê me azad dike. Tişt êsta tune meriv derewekî qenc bike û ça dibe ji ber çavê Xwedê nekeve. Kek Milazim gelek caran malê me jî yan em diçin mêvanekî cîkê erdekî dibînî biçûk dayîk tê ber biçûkî divê te nanê xwe xwariye biçûk divê belê min xwariye diçe cem dapîra xwe pîrka xwe pîrka wî divê erê erê bes tu eciz nebe dibêje bûka xwe divê tu bes eciz nebe derewa dike divê eciz min dîtiye xwariye xwariye û nanê hildaye. Kîngê dibêjî divêjî pîrê dayê ev tişta ne rast e. Rast e te tişt xelekî qenc kir biçîk nehate qutanê yanê ji dayika xwe nehate cizekirinê lê te derewa ku divê lawo divê min derew kir min min xirabiya kê kir. Niha ew pirsa tu ça bêjî ji bo cimetê me ji bo xelqê me çimkî gelek cara ew ketiye wek edet nav Xwîna xelqê me de, nav cimata me de çimkî hesab dikin heger derew tiştekî biçûk e, tiştekî yanî ne zirar e, dibek ber çavê Xwedê jî ne zirar be. De xirabî xwe kir. Min xerabiya kê kiriye de. Dibêjî pîrek dibêje min xerabiya kê kir. Te xerabiya xwe kir. Çimkî nivîsa her cûr her derewî wê ciyan gola kirî be. Cîkî bixwînim û paşê wê dîsa binêrin. Aşkeretî 22 13 15 da dibê dîsa di wekî newa cîkî din bû. Ev ji cîkî din e nivîsa. Dîsa Xudan dibêje ez im alfa û omega. Yê pêşin û yê paşin. Destpêbûn û axirî. Xazî li wan yên ku temyên vî ça di vê kitêbê de vê kitêbê de diqedînin. Ku destûra wan hebe yê ku diqedîne diqedînin ku destûra wan hebe ji berê dara jiyanê bixwin. Rezê dara jiyan berê fêkiya dara jiyanê bixwin û dergên bajêr re bajarê ezmanî bajarê Xwedê re bikevne hundir. Lê yên nebaş la binê yên çawa dibê nakevne bajarê min nakevne ezmên. Lê yên nebaş, sêrbaz, zinêkar, merivkuş, pûtparêz û her kê ku derewiyê hez dike û dike ew ê derve bimîne. Xwedê gotiye, Îdî çiqat dixwaze ez bijim min bona qencê ke, min isa kir ku zarok meriv dikare bi curekî dinê din bêje ku zarok jî fehm bike nan bixwe yan nexwe ney lê danê. Lê îdî çaxê bi derewa pêş da dibin û dibêjin ez jî zane me min derewekî isa kir. Mesela filan kesê bawer kir riya min vekir ez çûme filan derê bêvan ketime xebatekê yan karekî. Eva bi cure belkî hinek qazinc ser vê dinyayê hebe. Belkî hinek jî bêjin ne ku hinek qazinc, zaf qazinc min standiye pê derewan. Ew zaf qazinc ne bona jîna heta hatiye, bona ev deme wextekî ye. Lê çavê cavdarê hê giran be. Ça dibê bersivekî yan cavekî hê giran bistîne. Bona wê yekê belê nava mezina de ne tenê ji cimata me hemû yên dinyayê gelek car em dinêrin ku zaroka dixapînin. Mesela ya jî roja sala nû erê tê meriv xwe dixemilîne yan divê kalê zivistanê ye haye haye. Ew ji zaroka dixapîne yan çi ew nizanim ji ku hat, çû, ji ezmên peya bû. Pêşkêşa bi perê xwe dikirin divên kalê zivistanê anî. Erê. Zarok jî bawer dikin. Ew êdî fehm nakin. Heşê zarokê çax êdî şaş dixebite. Gelek car de êdî nikare rast be. Ew zirara zarokê ye. Zirara wan e jî hemî derew kirin. Kak Mîlazim spas, programa wextê me hat ser hev da, em gelek spasiya te dikin bo wextê te û bo zelal şirovekirina te ji kitêba pîroz. Cemata me ezîz delal, guhdarên ezîz gelek spas ji bo pirsê we, ji bo pirsê we em kar dikin û ew kar jî bo we ye. Hezar salî li dinê bin, zêr û zîva xinê bin, dîsa rojekî em ê mirina mêvanê qebrê bin. Miqatî ruhê xwe bin, ruhê xwe qawî bigirin, çimkî ruhê we gelek giran e, gelek bi qîmet e û derew dijminê Xwedê ye. Bimînin xêr û xweşiyê de heta programa me din. Xatirê be.